سيدا او نافروكا في جيفيني بتايبت السر چیه جالی کردان و پشت گرینگ یا وی دیداری دا چیه راستی ایرو گلک کسایت رونقبیر و روشنبیر ترک و کردا جبو پروژک آشتیه پیشبو پیواشویا نو دریا دموکراسیت گاور آویتن بهشمندیا کفپار پسکریکا کرد چاره سر ببه و ریا دموکراسی هم برفره بکن ایروک سیاست تیم شاندن لسر inkara gelê Kurd li ser siyasetek tund piskirek çareser nabin. Li hemû dinyayê de ev siyasete hatî meşandin ama ev siyasete rastî jî tu piskirek çareser nekirinin. Ji ber vîya wî bi aqilekî hevpar em riya diyalogê û riya aşîtiyê em vekin em nerîn û fikr û ramanê xwe bînin ziman o ev kesek îro li ser siyasetek tund nedir ya demokrasi tê meşandin em dixwazin ew jî bibînin ki ev siyaseta rastî jî gela hembêz nakin û piskirêka çareser nakin ji ber vîya wî ev wek mesajek ji bo demokrasiyê ji bo biratiya gelan ji bo diyalogê ji bo pêşeroja gelan tarî nebe rastî jî hewldaneke xebateke em vî havî li vê civînê binerin ez hêvîdarim ev civînana wê berdewam bikin gelek kes di vê avî de roj bi roj berfirehtir beşdarî vê bibin ji bo siyasetek nû siyasetek li ser aşîtiyê bê meşandin ji bo vî havî hewldaneke wê berdewam bikin em dikarin bêjin ku ew hevdîtina îro ji bo hilbijartinên 2019 jî weke pêşxebateke weke amadekariyeke yan jî hevdîtineke ev yekîtiya demokratayê yani ji bo demokrasiyê yekîtiyek ava bifir yani ev bi gotin û bi navê siyasetê naymeşandin di meşiyê di aqilê gel de ji ber xwe berfireh dibe em zanin referanduma çî bûn nek mesele siyasî partiya bû gel gona yani gel bi nêviyê gel gona siyasetek nû banlerin ki ji Kurda hinek bingeha MHP ji wekî dir ji rewşenbîra ji çîka gelek hatin got em vê îro siyasetek îro ji bo serokkomariyê ev heq û tiştek tê xwastin em baş nabînin êk wexta di rêya demokrasiyê di roj bi roj demokrasî teng bibe ji ber xwe gel rewşenbîr ronekbîr kadket ew ê fikr û ramanê xwe nêzî hev bikin ez vê baweriyê de min KCD'yê li Diyarbekirê bi partiyên din ên Kurdistanî ên ku bîyo avayê xwe bi nav dikin re de hefta borî de çend hevdîtin pêkanîn her wiha em dizanin ku di nava nîqaşan da xurtkirina pêdiviyên têkiliyên bi başûrê Kurdistanê re jî heye ji alî Kurdan pêwendiyên navxwayî da jî piştgiriyek bi vî ava yan jî em bêjin rêyek di vir da jî ji bo demokrasî aşitiyê tê avakirin ji alî HDP'yê ve ji alî îro piskirêka Kurdan Rojavî piskirêka Kurda e hemû Kurdayê Başûr Rojava Bakur ji bo demokrasiyê ji bo aşîtiyê ji bo pêşeroja gelê Kurd hemû siyasetmedarê Kurd li çar perçê Kurdistanê ji bo aşîtiyê ji bo mafê gelê Kurda xebatekî hevpar bimeşînin ev van firseta îro destê Kurda di firsetek dîrokî rastîk em vêya baş zanibin ev belê rast e îro başûr bi Tirkiye têkiliyê wî henin em ji wê jî hurmet dikin lê li ser mafê Kurda gerek bêtawî siyasetek wermeşandin lê em jî naxwazin piskirêka Kurd havê bi şer û bi kuştin û biçûk berdewam bike bi diyalog û di rêya aşîtiyê de em rê vekin regehê berfireh bikin bi vî hewayê em îro xebatekê bimeşînin Pirsekê dawî Seyda din mesela aliyê we ve
bi partiyen ku îro beşdarî vir dibin, derdoreke beşdarî vir dibin, gelekî rengîn cur be curun. Mesela di civîneke wiha da partiyen din ên mesela weke pakê weke partiyen din ên ku Kurda ji bo mafê Kurdan ava kirine. Ewanan jî ji alî we va ku bikêşin nava van civînin wiha feydeke wê heye yan çiman? Rastîşê ez bawerim ke wê berfireh bibe. Ev partiyana jî ew ê beşdar bibin. Di dema ez di kecekê de bûm çî bû bu partiyana gelek diyalogekê me baş derbas dibûm. Tim jî em hevdû dibînin. Yani em partiyê Kurda êdin em ji nav xwe dernaxin. Em dixwazin ew jî beşdar bibin. Em dixwazin ew jî ji bo pêşeroja gelê Kurd xebatekê bikin. û ev xebatê em hev par bikin. Yani em vî hawî dinerin. Lê dem dem alosî û astengî derdikevin. Lê li ser mafê gelê Kurd rastî jî hemû partiyê Kurda gerek beşdarî civînê wa bibin. Ez wê sağ olun.